هەگەر ئەز وەکم ڕەش ڕوو پەلێن سەکناتە وێ ڕووین گونەهان بچلمسن وێ گول بەژنەخوا بلندتر بکن و گوتن هەڤ چەخ ببن تەموویەک ji biska rastiyê diyarî pêşe rojê nekir tەموویەک ji biska rastiyê diyarî pêşe rojê nekir niha li pêş şopa peyvên kêrkirî ez poşmaniyê didizim û xonçeyên nebelbûyî bi kirasê sabra xwe ve dixemlînim lê çi bikim demên borîn zalim in gavekî baş ve nazivirin ku çengê felekê bişkînim terqêna kevne havînekî bû salixdayîna rabirdûyan li pê xwe hiştin ji hingê ve qulingên demê li ser baskên xemneroja gazî refê keseran dikin gazî refê keseran dikin hên bi hên qem dikim zêdegaviyên tehliyê li ser têlên temboreke nimandî giyana xwe dişom û bi dar de dikim hewayîna kenê di satila giriyê de dimeyînim lavêjên perşikestî di nav lêvên simbêlan de dipêçim di nav lêvên simbêlan de dipêçim heger ez vekim reşro pelên seknate wê rûyên gunehan biçilmisin